2 Ahmet Jolevi Samsun Gumgum Dilo Raha Betlis Eylül Şevlet Dersin ناوندا لیکولین میدانیا سوسیوپولیتیک درباره هلوستا لسر زمانه کردی و ناسنامه ده لباکوری کردستان راپرسیک پیکانی. راپرسی لپازده پارێزگەهان لەگەڵ 2443 کەسان هاتیە کرن. لەگوری راپرسیە نەخشەیە ئەتنیکیە ڤەن هەر 15 پارێزگەهان وهایە ji sedî 85.2 Kurd, ji sedî 9 Türk, ji sedî 4.3 Ereb, ji sedî 0.2 Ermen û ji sedî 0.2 jî Siryanin. Bikaranîna zimanan jî bi vî awayî ji sedî 6.8 Kurdî, ji sedî 26.2 Tirkî, ji sedî 9 Kurdî û Tirkî, ji sedî 0.9 Azerî û yên mayî jî di nav malên xwe de bi zimanên Siryanî û Ermenkî diaxivin. Di rapirsiyê de bi awayekî balkê ji sedî 86.7 niştecihiyên Bakurê Kurdistanê ji bo zarokên xwe perwerdeya bi zimanê dayîkê dixwazin. Ji sedî nehê beşdaran gotine ji xwe perwerdeya zarokên wan bi zimanê dayîkê û yên mayî jî bersivana ji bo perwerdeya bi zimanê dayîkê dane. Rêveberê giştiyê navenda lêkolînên meydaniya sosyopolîtîk Sabrî Kiliç derbarê vê lêkolîna wan ya meydanî de ji rûda wê re axivî. Cara pêşî yani gel dixwaze ev yani zimanê Kurdî li perwerdeyê gereka bibînin yani perwerdeyeke fermî bibe û wekî din jî dixwazin statûyeke yasal yani güvence li ser zimanê Kurdî werê çêkirin û çawa bêjim wekî din jî dixwazin bibe zimanê yani zimanê Kurdî bibe zimanê fermî. Zimîn de mijara zimîn de hûn jî dizanin Tirkiye şirîkê UNESCO'ye ye. Berdevkê hereketa zimanê Kurdî Barış Celalî ji rûda wê re ragihand ku cihê anîna daxwazên li ser zimanê dayîkê û bi cihanîna wan parlamentoya Tirkiyeyê û bang li siyasetmedarên Kurd kir ku di vê mijarê de zêdetir berpirsyariyê werbigirin. Gorî encamên wê rapirsiyê asteke zor bilind milletê Kurd daxwaza mafê xwe ê zimanê dayîkê dike. Ango daxwaza perwerdeya zimanê Kurdî dike û daxwaza stat û ango fermiyeta zimanê Kurdî dike. Ji ber wê yekê divê siyasetmedarên Kurd ango siyaseta Kurd li Bakur vê daxwaza gel pêş çav bigire, girîngiyê bide û li parlamentoyê û li hemîn saziyan li hemî qada çiyê navxweyî çiyê netewî navdewletî be van daxwazên gel berbiçav bigire. Türkiye niye Kürdistan demiyorsun? Ve inanın Parlamenterê Partiya Wekevî û Demokrasiyê ya Gelan Hedeb Sinan Çîftûrek jî biriya rûda wê tekez dike ku ew dê ji nihawşûn de daxwazên li ser zimanê Kurdî bi dengekî bilindtir li parlamentoyê bînin ziman. Gelê me sedire 85 daxwaza wî ev ki zimanê Kurdî bûye zimanê perwerdeyî. Daxwaza zimanê xwe dike. Lê eger gelê me daxwaza zimanê xwe nekirane em ê şaş bûna. Belê em baş dizanin ki her milletek bi zimanê xwe bi millet e. Bê ziman qet millet nabe. Millet îro pişaftinek yani asimilasyona mezin li ser gelê me tê şopandin ew 3 sale wa dema paşin her zêde bû em ê xwedê zimanê xwe derkevin û em ê li meclîsê herî zêde daxwazê gelê xwe di meclîsê de li ser ziman bînin ziman. Komara Tirkiye îsal ket sed sala xwe ya duyemîn. Lê zêdeyî 20 milyon Kurdên Bakurê Kurdistanê ji destpêka damezrandina komarê ve ji perwerdeya zimanê dayîkê bêbeşin. Zimanê Tirkî jî take zimanê perwerdeyê û ji bilî vekirina beşên Kurdî li çend zanîngehên Bakurê Kurdistanê û çend dersên bijar de zimanê Kurdî heta niha jî li Tirkiyê bê statû ye. Berdî Sab Rûdaw